Belê vîdeolek me li ser kontrolkirina Reqayê amade kiriye. Hevkarê min Biradost Ezîzî vîdeol amade kiriye. Hûn ê li ser nexşeyê bibînin. Piştî kontrolkirina Tebqayê ku qeleheke mezin bû ya DAIŞ'ê ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve êdî niha rûyê operasyona kontrolkirina paytexta xîlafeta DAIŞ'ê li Sûriyê Reqayê êdî Operasyonan berê xwe dane Reqayê. Hêdî hêdî cografya DAIŞ'ê biçûk dibe, ber bi tinebûnê ve diçe. Niha Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ji sê aliyan ve bi tundî çekdarên DAIŞ'ê dorpêç kirine. Ji Rojava, ji aliyê Tebqa û ji Bakur jî ku navenda operasyonan e li Eyn Îsa, Her wiha ji rojhilat ve jî dest bi êrişan kirine û di vê xerîtê de jî dibînin hêzên çekdarên hêzên Sûriya Demokratîk bi ji gelek aliyan ve DAIŞ xistine nava dorpêçeke tund û dixwazin piştî wê dorpêçkirinê êdî bi temamî êrişî navenda bajarê Reqayê bikin ku weke paytexta DAIŞ'ê li Sûriyê tê naskirin. Gelek keçên me yên Êzdî, jinên me yên Êzdî, kesên me yên Êzdî yên Kurd li wê derê ji aliyê DAIŞ'ê ve li Başûrê Kurdistanê li aliyê Şengalê hatibûne girtin, weke esîr biribûne Reqayê, li wê derê jî di destê DAIŞ'ê de. Esîr mane. HSD ji her sê aliyan ve piraniya gundan ji destê DAIŞ'ê derxistine. Tenê ji du aliyan ve çend gund mane bigihêjine piştre êdî dî DAIŞ li navenda bajêr tê dorpêçkirin. Hêzên Sûriye Demokratîk xwe digihînin navenda Reqayê ew jî Ev gundin weke ku hûn di vê nexşeyê de dibînin. Ev gund gundê Yemamê El Hemam Silhebiya Rojava El Furqan Segûre, gundkê Ednaniyê, gundkê Hetên, ev gundên gelekî gelekî nêzikî navenda Reqayê ne û cistrekî ji wê derê heye jê re dibêjin pira Çeceyatan. Heciyatan ev pireke li wê derê lê li aliyê Rojhilat û şervanên Hesedê Hema dikarin bêjin çend gav mane derbasî nava van taxan bibin û dibînin tenê li hinek cihan 2 kîlometre mane, li hinek cihan 4 kîlometre mane, li hinek cihan jî 10 kîlometre mane ku bigihên navenda bajarê Reqayê yanî çend gund di navbera navenda Reqayê, navenda bajarê Reqayê û hêzên Sûriya Demokratîk de Mane lewla lewma li gor stratejiya şer operasyon li rojhilatê Reqayê hinekî rawestiyan. Çima rawestiyan? Ji bo ku ev gundên bakur û rojhilat werin kontrolkirin ji sê aliyan ve êdî dikarin hêzên Sûriya Demokratîk derbasî nava navenda bajarê Reqayê bibin. Tenê reva çekdarên DAIŞ'ê wê başûrê wî bajarî be. Belê başûr hûn dibînin di destê DAIŞ'ê de ye. Tenê riyek, HSD jî tektîka wê ye. Tektîka wê ya şer e. Dibêje ez ê tenê riyekê, aliyekî li hemberî DAIŞ'ê bihêlim, ji aliyê din ve ez ê DAIŞ'ê têxim bin dorpêçeke xurt, êriş bikim. Tenê riyek li pêşiya DAIŞ'ê dimîne, tenê DAIŞ dikare di ew jî başûrê Reqayê, tenê DAIŞ dikare ji wî alî ve bireve yan jî ji bajêr derkeve. Tê pêşbînîkirin operasyona herî tund ji taxên bakur dest pê bike û li taxên rojava û başûr li gor pêşketinan li taxên bakur wê Hêzên Sûriya Demokratîk pêş de biçin. Yanî weke min got tenê aliyê başûr li pêşiya DAIŞ'ê dimîne, aliyê başûr dema ku DAIŞ ji bajêr derket reviya tenê cihek heye ku DAIŞ dikare xwe lê bigire ew jî Bajarê Dêrezorê ye ku di beşekî mezin ji wî bajarî di bin destê çekdarên DAIŞ'ê de ye. Yanî bi kurtî çend kîlometre mane ku hêzên Sûriya Demokratîk gundên li pêşiya xwe ji destê DAIŞ'ê derxînin û xwe bigihînin navenda bajarê Reqayê herî zêde li gor ku di vê xerîtê de hûn dibînin 10 kîlometre mane.